Weşanên dozê gotobêjek li ser guhdar de ya Delya Dilê li qesra İskender Paşayê pêkanî ku moderatoriya wê Ömer Faruk Baran kir. Di weşangeriya Kurdî da rastî tiştên yekem gelek kirine, gavên yekem avêtine. Yek ji wan jî ev e ku di edebiyata Kurdî da cûreyê name mektûb çap bike. مکتوب ez dixwazim ku rastiyê re ber bike û ji dil be. İnsan gava dinivîse hele vî zemanê ku kes li kesî godar nake gava mektûbeke ji dil were godarkirin ez pê kêfxweş dibim. هەواڵی من دۆستین من جیرانێ من ماڵباتێ من هەموو لە بر بوون نۆمازگەلکی کێک خۆشم. Bo min hîsekî ecêb bû çünkü e-mail dihatin, cana şev saat siya dihatin, cana şev saat çaran, cana ro dihatin. Erês hêzde mektûb hene di vê kitabê da lê bi hezaran e-mail çûn hatin. Ji ber ku yani guhdar de dibêje editörê min zêde dîze erê ez jî qebûl dikim. Wek nexweşî ye belkî nizanim.